Operasyona Mosulê bi alîkariya hêzên koalîsyonê hîn berdewam e. Gorî zanyariyan ev operasyon yê demek dirêj bistîne û pirsgirêkek herî sereke rewşa xelkên xwecihiyê Mosulê ye. Gorî saziya penaberiyên newletewî di destpêka operasyonê de heta niha 10,000 kesan dest ji hûwarê xwe berdan û koçber bûne. Komîteya Alîkariya Mirovan hewl didin ku ji bo pêlên penaberan amade bin. Bi rastî astengên gelek mezin hene. Em bi hemû hêza xwe van kampa ava dikin. Şerê giran bi hemû avayî berdewam e û xelkên Mosulê hewl didin ku cihek aram ji xwe re bibînin. Xwedê ji hêza me razî be, em ji dijî Daişê parastin. Netewên yekgirtî diyar kirin ku hîn milyon û nîv mirov di Mosulê de dimînin û wan bal li ser qeyrana penaberiyê kêşan û dibêjin divê em bi hemû avayî amade bin. The key gap now is to have sufficient sites. کێشەیە سەرەکەیە نەها ئەوە دابینکردنا شونان ji bo penaberên Mosulê me çadir hene û em xwe amade dikin ji bo bijarîndin. Ne tenê kamp belê dabînkirina şunan di nav malan de jî di civakê de û em xwe ji bo rewşên tengav her amade dikin. Amadekirina kampan pêşiya qeyrana penaberan berdewam e. Lê kesên hewl didin ku ve kampa ava bikin hin aciziyên xwe tînin ser ziman û dibêjin kesên xwediyên ve erda astenga di pêşiya karê me de çêtkin. Our main challenge here is land. As you see around the campus, Pirzgirêkên sereke pirzgirêkên erdî ye. Hûn dibînin derdora kampê çûl e. Erdên baş li vê herêmê hene ji bo avakirina kampan. Xwediyên van erdan rê nadin kampan li ser erdê wan ava bikin. Bi rastî ev pirzgirêkên gelekî mezin diîne pêşiya me. Şerê dirêj ya li rojhilata navîn bi taybetî bandorekî xirab daniya li ser jiyana xelkên xwecihî. Hêzên Peşmerge û Iraqê bi alîkariya hêzên ewlekariyê di deriyê Mosulê de ne û tê bawerkirin ku şerek dirêj yê li Mosulê cih bibe. Di heman demê de jî sivîlên vê herêmê ji ber şerê dirêj gelek westiyan e û hewl didin ku cihek aram bu malbatên xwe bibînin. Arama car dengê Amerîka.